Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan. Dema grûbê Hecaca li Hecê bûn li Siûdiyê Erebistan bûn li ser sosyal medya vîdeokî bela bû. Jinekî Kurd rahiştiye oparlo û bijî Serok Apo, jin jiyan azadî û şehîd namirin li kur li Hecê. Ev xelk diçin Hecê siyasetê danîn alîkî lê Apoçî qaşoyê biçin reklama ji fikrê serokatiyê û ji PKK'ê re û ji Cemîl Bayik û ji Sebrî Ok re bikin di Hecê li wê derê di wê qonaxa hanê de. Xwediyê ev kîjan ker e kîjan ker vê şêwra hanê li we kiriye. Yanî li Ewropa diçin û tên û hûn dikin xemnak li Siûdiyê jî bikin. Li Siûdiyê jî û têkiliyê we û Siûdiyê heye. Siûdî pere dida Qesedê. Îmarat pere dida Qesede. Ev ev têkilî ev kontaktê han heye. Bes hûn çima diçin têkiliyê xwe bi Siûdiyê re xira dikin. Hey xwelî li serê we be. Hûn diçin yanî çîrokekî bifîrin ka we çi kir? Wekî wek fikrê Serok Apo, Serok Xapo we li wê derê di nava Ereba dibelav kirin. Ya faşizmê faşistê Tirk wilo nakin. Naçin sirûda û dirûşmeya ji bo Mustafa Kemal Atatürk ya ji bo Erdogan re nabêjin wê derê ne ne cihê ku tu siyasetê lê bike. Di dema hecê diye ev yanî heqaret û îhaneyê yanî bi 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 ola İslamê bi cihekî pîrozî İslamê ku tu siyasetê dibibê de. Ev kesên ku İslama demokratîk ê derdora we ku ji wer niha li def û zirnê dixin şêx û melê ku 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 ji wer xweş dikin kabere bêjin çi aqil çi mantiq çi exlaq divê helwesta hanê dê. Ne sûcê wê rebena hanê ne sûcê wê jina ku raiştî o parlo. Sûcê ê ku jêr gotiye û ja vîdeo jî kişandine û belakirine wekî kera. Nizanin ku ew ê ev ev çîroka hanê çi derî li wan vek. Li gorî agahiyê min bihîstî ku dewlet a Siûdî li hemberî vê grûpa hanê helwest li darxisî ka wan girtine, wan xistin lêpirsînê rast nerast eger rast bijî baş kir eger ne rast bijî gerek bike. Ev dever, ev cih ne cihê reklam û propaganda hizbîtî, partîtî û siyasetê ye. Şerm yanî we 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 îdî we îdî yanî ez nizam ez çi bêjim. Hûn bêjin. Hûn bersivekî bidin van van çîrokê hanê, van helwest û kiryarê hanê. Ji xwe li vê xanima hanê adil binerin. Bê PKK çi anî serê xelkê? Çiqas yanî em bêjin em nikarin rastiyê serok derxînin holê gib çi pênûsê xwe bê. Dema ku hemû dar bibin pênûs, hemû pelên daran jî bilin bibin lênûs û hemû jî derya bibin avanûs yanî ku em binivîsin rastiya seroketî em nikarin derxînin holê. Kenê merûpê tê bi rastiyê guneh in. Yan vana nexweşxaneya psîkolojî ji wan lazim e ku hemû biçin nexweşxaneya psîkolojî. Yan jî yani bi rastî tiştekî wilo bawer kirine ku Apo nizane çawa heqê Apo bide. Sebrî Ok dibêje pirsgirêkên dinyayê û pirsgirêkên Kurda fikrê serokatiyê çareser dibe. Ew jî ji mir dibêje dar hemû bibin pênûs û pelê dara bibin lênûs û ava dara bibin bibe avenûs û em bersiva Apo heqê Apo bidin em nikarin. Hey te xweliya Apo li serê xwe kirî. Apo çi kirî îşte çi kirî îşte Apo çi kiriye? Rojekî ji roja şer kiriye na. Rojekî ji roja ketiye rojiya birçibûnê na. Apo çi gotî ca me Tirk e û ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim. Apo dema li Şamê bû pesnê 1700 û rejîma Be'es dida. Apo çû. Tirkiye pesnê Kemalîzmê û pesnê Kemal Atatürk û pesnê dewleta Tirkî dide û dixwaze ji dewleta Tirk re xizmetê bike. Ev Apo çi kirî tu nizani pesnê wî bide. Yanî 99 navê Xwedê hene di Quranê hatine naskirin. 99 sed navê wenda sed zêdeyî wî ev çi tu nikari pesnê tu bersiva Apo bide û tu heqê Apo lê vegire. Çi heqê Apo li te? Çi mineta Apo li ser te heyî? Tu çima wilo Apo minetdarê te yî? Apo minetdarê gelê Kurd e û dilpakiya gelê Kurd Apo kir Fer'ûn û Nemrûd û Sultan û Xelîfe li ser serê Kurdan. Apo bi xêra rebenê wekî te ê mejiyê wan feqîr dijî. Bi xêra mejiyê xizan û rebenê wekî te û pesnê te tu nikare pesnê Apo bide. Ji ber ku Apo gerek mere pesnê wî nede, Apo gerek mere sibê nîro êvarê mere rexne li wî bike. Te zanîbana gi Apo çi anî serê keçê Kurda, gi te zanîbû belkî tu zanî jî. Te van axaftinê hanê ji min re dernediket û em nikarin pesnê serokatiyê bidin. Xêrê ya dê serokatiya te çî tu nikar pesnê. Min serokatiya te xwendî, min kitêbê serokatiya te berî wergirtin, piştî wergirtin min xwendî û ez zanim serokatiya te çi mal e. Em nikarin ser pesnê serokatiyê bidin. Ya ev çi hal e? Ev çi reben in? Ev çima xwe dixin vî halê hanê? Ev halê qeşmera, ev halê nezana, halê ku mere bi wan bikene. Ev çi ye? Ev PKK çi dide we? PKK çi ji we kirî? Eger tu ji Efrînê be rewşa Efrînê wa xuya ye. Eger tu ji Kobanê be wa Kobanê bûyî kavil. Û tevlî wilo jî PKK Kobanê xerabî û li ser pişta Kobanê hîna PKK dijî. Perê ji Kobanê re tê PKK dest datîne serê. Perê ji Kobanê re ê Kobanê jî heta roja îro didize. Kobanê zarokê Kobanê direvîne. Kav çi kirî yenî em nikarin pesnê serokatiyê bidin. Serokatiya te sê çar gotina tê tê Kurd kirin û û û û û ravekirin û şirovekirin. Çi ye ev serokatiya te ya ku tu wilo tu wilo tu nikare pesnî wî bide. Ne ji ber ku serokê te yekî qeraseyî û gubgubeyî nayê fehmkirin. Ji ber ku mejiyê te xizan e. Serokatiya te mejiyê te wilo biçûk kiriye ku tu nikare rojkî ji rojan rexne lê bike. Rexne rexne. Tu bêje ev serok şaş bû. Serokatiya te digot sala 2000 î mê Kurdistanê çêbikin. Di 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 rojnama wî ya serxwebûn. Digot sala 2000 î dewletekî ji me bixwazin em ê dewletekî Kurdistanekî serbixwe û azad. Sala 2000 î çû got ez dixwazim xizmetê dewleta Tirk bikim. Ne tenê wilo min berî wê jî min di xeleka derbasbûyî de di dadgehê de Serokatiya te xwestiye li gorî madeya 168 were dadgehkirin wekî serokê çeteyekî çekdar ne wek serokê tevgerekî siyasî xwedî doz, xwedî ejindeyekî siyasî. Ev serokê te yê ku tu tu nikare pesnî wî bide. De bimîne di vî halê hanê de. Mînakê wek te pir in. Yanî PKK û Apo wilo keriyekî ji kola çêkirine ku ku ne serî û ne binî. Ne ji ber ku Apo haqwasa jîr û zanayê. Ji ber pir dewletên dagirker alîkarî dan Apo û ku vî gelê hanê yekcar xizan bikin. Bîr û boçûnê netewayî pûç bikin. Têk bibin. Bi rêya Apo û tevgera Apo, bi rêya Xapo û tevgera Xapoçî. Mixabin.